Slawres, gotinek pêşiyan heye ku her Kurd dizane. Dar li ser koka xwe, mirov li ser zimanê xwe şîn dibe. Da ku zimanê me ya zikmakî bi zanist û zanîn bi bîr bîne, ez jî berdevam dikim li ser vê kanalê video parve bikim. Mijara vê videoyê ji xwe jî navê videoya em fam dikin Big Data'ye. Yani bi Kurdî daneya mezin. Xude ez ke ez ê daneya mezin ku îro tegihek gelek nasiyare popüler e, texim zimanê xwe û texwînim rojeva Kurdan. Bila em hîn bibin ka dane çi ye? Pîşa em hîn dibin daneya mezin çi ye? Demo ku em dibêjin dane çi ye? Ferheng dibêjin parçika, xama, agahî. Penasek, batteyek din jî ev e. Dane rastiye. Hûnmen de ku te berhev kirin û saz kirin ji bo bikaribin di kompîterde ji hela bernameyên ve bikarbînin. Lê agahî û dane cudan e. Mînakî dane ev e. Bifikirin. Di destê me de tiştek heye. Destê min vala nîne, ne diyare çi ye, lê tiştek heye. Ev dane bû. Lê niha binêrin agahî çi ye. Di destê me de pîvazek heye. Niha me fehm kir ku tiştê çi cûreyê heye. Eva jî agahî bû. Daneyek bi tenê nebes e, bêker e, bêfeyde ye. Yani daneyek tenê, watteyê ve tune. Daneyek ku di destê me de tiştek heye, bêfeyde ye. Lê heke ez bêjim, rengê tiştê min sor e, ev ê daneya nû be û bi dawiyê de du daneyên me hebe. Vê demê em dikarin texmîn bikin di destê me de çi heye, çi cûre ye. Piştî dane tune berhev kirin, kom kirin, rêz kirin û kurt kirin, heke bi destê an bi hela kompîtere ve vêguherîn perçeyek agahdariye watedar dibe. Bi vî avayî dane dikare çareseriya piskirêke peyda bike an biryaran bide. Dane di demên pêşî de di kompîterên mezin de dihatin depokirin û eger zanyar bi van kompîterên mezin vegîre dayîbin, dikarîbin daneyên xwe bigihînin û bikar bînin. Lê bi demê re dane zêde bûn û gihîştina daneyên ku hûn dixwest hem dijwar û hem jî demdirêj bûn. Aha daneyê mezin ji vir revşere çareserek bû. Armanc ev bû ku hemî daneyên bi hev re berhev bike û mirov bigihîje wan. Yani evrekî daneyê heyal bikin. Bifikirin. Evrek ji daneya. û hûn dikarin daneyên ku hevce ji vê evrê bistînin. Deraxeyek mezin bi daneyên. Big Data an daneya mezin ev cûreyê daneyê ku tete analîz kirin û dabeş kirin ve guherîne formek watedar û kerhatî. Herçend daneya mezin ne tegihek nû ye, ev îro destpêkiriye ku bike ve jiyana me. Ji ber ku êdî jî daneya mezin tenê zanyar sûtmet nabin. Daneya mezin destpêkir di her varî jiyana me de xwe nîşan bide. Mînekî ji motora lêgerîna interneta Google, ji teşhîs û dermankirina nexweşiyan bigire, heta kirîna serhêl. Di her varî de em rastî daneya mezin tên. Em bi sepanên medya civakî, navîgasyon û gelek sepanên serhêlên ku em bikartînin, bi berdewamî daneyan çêtkin. Me hûn qet merak dikin, gelo çima Google, Instagram, WhatsApp û sepanên din xizmetên belaş didin min. Ji ber ku heke hûn ji bo hilberekê, yani hilber eşya, ji bo hilberekê pere nedin, hingê hûn hilberin. Bi rastî, gava ku em sepanên bikartînin, em daneyên çêtkin ji bo pargîdaniyên sepan. Xudanên pargîdanî jî, yani xudanên şirketê jî daneyên me difiroşin şirketên reklamkar. Sepan bala me dikişînin û xizmetên belaş didin min, lê ji bo berdela wan, bergîdana wan dikarin bigihînin hemî agahdariya li ser me. Mînekî deme ku em sepanêk dadixin telefonê, destûr, îzin ji me tê xestin. Em hema destê xwe lê didin bişkoka qebûlke. Carna herçend ev ne hevce ye, hin sepan ji destûrê dixwazin ji bo hev bigihînin veneyên me kameraya me. Mînekî ev dizanin em kîjan sînana hez dikin. Carna ev guhdarî me dikin torê. Tıkandinên like, yani beğecibîne, li ser sepanên medya civakî, yên vekî Instagram, Twitter û Facebook di derbarê tercihên me de nîşanên girîng pêk tînin. Mînekî, dema ku em li ser Google li hilberekî digerin ve piştê her tim em reklamên bi vî hilberê re rastiyevî tînin. Daneya mezin de jiyana me de bi demê re belav bibe. Ka em li ser çend senaryoyên ku em dikarin di pêşerojê de bibînin qal bikin. Heyal bikin. Li ser hemî bedena me sensor hene. Ev tenduristiya me temaşe dikin. Gelo qupe qalpê min normal e. Ahengdar e.
an jî gelo organek me rast hebite. Ev kontrol dikin. Eger tenduristiya me ne normal be, ev ji me re dibêje here ba bijîşk here tixtor. Piştî em diçin ba bijîşk tedavî dibin. Bi vî avayî em dikarin nexweşiyan xwe bibînin beriya ku nexweş ketin. Dîsa heya bikin. Heke em kamerayek baş li televizyona zêde bikin. Algoritma dikare fan bike em dikîjen dimenen de dikenin, kîjen dimenen em hemgînin û dikîjen dimenen de jî em aciz dibin. Piştî algoritma bi sensorên biyometrik ve giredayî be, ev dikare fan bike ka her çerçove çawa bendora li ser qalb, tansiyon û çalakiya me jî dike. Yinekî, di filmek aksiyonê da ev dikare fan bike, em dikîjen dimenen de dikemin heyecanı. Hinge ev dikare ji bo me filmen çêtir pêşniyar bike. Daniye mezin ji me re fersendên nû û bêhempa pêşkêşî dike. Lê di heman demê de ev fikar û pirsên ku divê werin çareser kirin tîne eqil. Daniye mezine ku em niha çêtkin di derheka jiyana me ya kesane de gelek agahdariye vedigire. Jiyana taybet ji holê ra dike. Îro em daniyên xwe bêyî ku bifikirin ji bo pargîdaniyên mezin pêşkêşî dikin torê. Heke daniyên me bikevin destê kesên xirabkerê çit be, an jî dema ku her tiştî derheka me de tê zanîn. Heke em di civakê de cuda bibin. Heke tenê ji bo raya me hikûmetê zordarî li me bike, em ê çi bikin? Ev fikarên derheka daniyên mezinin. Bi ser de ji ber daniyên xwe hin kesin di her dem hev bide ku me manipüle bike. Mesela her roj em bi reklamên rastî ev tînin. Cana em di reklaman de tiştek dibînin û hema vê tiştê dikirin. Eger ev reş wisa berdevam bike, em çawa dikarin bawer bin ku bi yaran ku em didin yên me ne. Derbarê daniyên mezin de fikaran wisa ne. Îro di ser pêşerojê texmîn kirin zor e. Lê li aliyê din şirket di pêşbiyaziyek berhavkirina daniyê mezin de ne. Ev xuya dike ku di pêşerojê de ki xwediyê daniyê be de bibe xudana hêz. Yani di pêşerojê de dane di bibe hêz. Dane cîhan û şevaza jiyana me bi rêjeyek bêhempa diguhêrînin. Heyal bikin, daneyê mezin dikare sibe çi bike. Heta vîdyoyekî din bi xatirê ve hevalino. Bi ecbînin û kiryar bibin.